Li Rojavayê Kurdistanê şer û pevçûn û topbaran û bombebarankirin di navbera hêzên Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve ji aliyekî ve û hêzên Hesedê li aliyekî din ve berdewam in. Herî dawî lê derdora Girê Spî û Ên Îsayê şerekî tund tê encam dan. Rewangeha Sûriya mafê mirovan îro belav kir, Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve diriya topxaneya giran û mûşekan de Hesedê li gundên Xezcelî û Bîrket li gundewarê Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê armanc kir û di beramber de hêzên Hesedê jî deverên jêr kontrola wan topbaran kir û şerekî tund di navbera wan de rûda. Herwiha Tirkiye û grûpên çekdar li bo tevgera xwe bi zirîpoş û alavên leşkerî û otomobîlên merkazkirî li derdora gundê Me'lekî yê bakurê kampa Ên Îsayê encam dan. Her girîdayî şer û pevçûnan jê derê serbar kir ku pevçûnene tund di navbera grûpên çekdar û hêzên Hesedê de li gundê Ebdûkê yê Rojavayê Girê Spî jî rûdan û hêzên Tirkiye jî 6 mûşekên hawn ji paş sînorê xwe avêtine derdora gundê Şelepê. Rewangeha Sûriye amaje kir ku rewşa gundewarê Girê Spî û Ên Îsayê li bakurê gundewarê Reqayê di hêminiyê de bû û beriya ku bibe şerekî tund armançkirin ji her du aliyan de. Ji nehê cotmeha borî ve ango ev e 49 roj e operasyona Tirkiye û grûpên çekdar yên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê dest pê kiriye. Hevdemê binpêkirinên grûpên çekdar hîn jî şer û pevçûn berdewam in û şer bi dawî nehatiye.